Ev deme û hemî demên han baş bin bînerên hêja û xoştivî di çarçovê dirêjiya bangeşa hilbijardina Encûmenê Nûnerên Iraqê ku dehî meha 10 dê te encam dan em li devera Behdînanîn û bi taybetî jî li bajarê Dihok ku bernameyekê taybet dê hebît ew jî dîdara hilbijardinê li bajarê Dihok û li bajarkê Zaxo û herwesa li Akrê û Berdereş û Şêxan. Ku di vê dîdarê de dê çend kesatiyekên devera Behdînan hevpeyvîneka taybet li gel encam deyn sebaretê prosa hilbijardinê û herwesa dahatiya lîsta hevpeymaniya Kurdistan. Ku niha em li bajarê Dihokê nîne me bi ferzanî mêvandariya sê berêzan bikeyn ku ew jî dê sê kadirên Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê li malbendê Behdînan bin. Da bizanîn rewşa Behdînan giştî û herwesa li bajarê Dihok ya çawa bît we pêşbîniya wan ji bo hilbijardina bihêt bo civata nûnerên Iraqê dê çawa bît di gel me de bin. Belê jan ji bo vê dîdara taybet ya hilbijardinan ku em niha li bajarê Dihokê ne, me mêvandarê birêz Kak Nacî Bakozî, cêgirê berpirsê Malbendê Yeketiya Niştimaniya Kurdistan li Dihokê û herwisa berpirsê beşê hilbijartin û amare kiriye da ku em bizanîn rewşa hilbijardina û bi taybetî jî bo vê hilbijardina civata nûneran li Dihokê dê çawa bît. Kak Nacî tu bi xêr hatî, spas bo hatina te. Destpêkê dixwazim bipirsim tu wekû berpirsê beşê hilbijartina û amarê te çi amareka dirist li ber desta hebîtin yan jî tu wekû berpirsê beşê hilbijartinê pêşbînî hewe ji bo hilbijartinên bihêt li devera Behdînan dê çawa bîtin? Spas. Wela ev yasayê nî hilbijartina avê bo hilbijartinê di pêşwext hatiye darêtin. Bi rastî du gorankariyê di berçav tê de hene. Yek ji wan a ku Iraq ji 18 bazina bûye 83 bazine. Ya duê lîst tê de nemayne. Kandîd wek ku serbixwe yan dengê hawelatî berê nûke bo lîstê çû bû kandîdî çû nûke ew nema. Deng rastewxwe bû kandîdî çit. Eva gorankariya yekê ku eger behs keyn Iraq bûye 83 bazne eger behsê Dihokê bikin ku Dihokê bûye sê bazne. Baznê Dihok Amêdî, baznê Zaxo Sêmêl, baznê Akirê Berdereş Şêxan. Ev ê wekiriye ku Hizbulanê siyasî zêdetir xwe mandî kin, zêdetir wirdtir, baştir çiçe nav xelkî de kuçikî rengel bazne deng bazne biçîktir her hizbekê wekû pêwîst dengê tu yê beşê kursiyekê nekin. Ji ber hindê jî zêdetir xwe mandî dikin, zêdetir çine nav xelkî her rêka tîmê û tîmê di rêkxistinê, rêka telefon û bi rêka her amrazekî hebit ku xwe bigehîne nav xelkî çin baştir û wirdtir dibêjîn. Çunkî metirsiya vê ew e ku te kandîdekê zîrek yanî yê berçav jî hebe dengê tu jî zêde kin ew ê jî kartêkirina xwe heye. Vêca ragirtina tewazinê yan hawsengiyê navbeyna kandîd bo kandîdî li bazineyê jî ev e jiya bûye cihê pisyarê. Çikî eger kandîdekê pês te hebin rengê kartêkirinê li dengê wî lanê siyasî biket hemî deng bo kandîdekî biçin û ew dengê nazivirin ve bo lîstê. Ji ber hindê jî hemî hizbê Kurdistanî em jî wekû Yeketî Niştîmanî Kurdistanî yan bêjin wekû hawpeymanî me jî bernameyê xwe danaye li dîv sîstemî me xwe guncandiye me sinorê her bazinekî joreka emeliyata danaye me xwe dabeş kiriye ser van jora û her cêgirê malbendî û heta tê endamekî yasayî me sinorê cografî dabeş kirîne û ew plana mal mal kolan kolan bigerîn me ya dest pê kirî. Dîsan me vê carê wekû lîsta hawpeymanî biryara me ew e ku em bi şêweyekê aramtir, bi şêweyekê nermtir, milmilaneka ciwantir beramberî hevrikê dixwe bikin. Bo hindê ku ev hilbijartine cêwaz in ji hilbijartinê di Perlemanê Kurdistanê çikî ev e bo Encûmenê Nûnerê Iraqê ye. Ji ber hindê jî armanca me xira ew e ku hindek kesê maqûl û baş biçine Bexda berevaniyê ji wan xal û bendê destûrî bikin ew ê ku mafê Kurda tê de berçav. Ji ber hindê jî eger em bişên bi şêwekê aramtir, baştir ew tîmê çitewêrê birîndar nebin demê çinewêrê dê zîtir û baştir şên ê gotara xwe lêk den û dê peyama xwe baştir gehîn û dê bine tîmekê Kurdistanî li Bexda berevaniyê ji mav û destkeftê gelê Kurdistanê kin. Belê kak Nacî, bûna Yeketî û Goran bi yek lîst, bi taybetî jî bo devera Behdîna heta çendê karîgerî ser vê prosê hebît ji bo dengderên lîsta hevpeymanî ku bişên ku diyar em zanîn bi rastî piştî cudabûna Goran ji Yeketiya Nîştimaniyê û eva yekem hevpeymanî êkgirtineke ji bo hilbijartinekê bihête kirin di navbera Van du qewaran du hizbên serekî li Herêma Kurdistanê dê çend wekû manewî yan wekû rêya hevfilatiyên me û bi taybetî jî bo kadir û endam û layengirên van du layenên serekî bîtehanderek ku berev sindoqên degdanê biçin. Goran û Êketî wekû êk xêzanê ne. Ji ber hindê jî bîl hindê kire ve ku Wekû hawpeymaniyek hebit. Kadir û an ew kandîd her du la eger biçine Bexda jî hemî ew xelkê zîrek û yasanas û têgehiştî û wêrekiyek hebit. Ji bo hindê jî ku ev ê we kiriye ku xelkê me jî em bînin geşbîntir e. Çikî hawpeymanî yê ketî pê baş bi hemî hizbê Kurdistanî hawpeymanî hebit. Eger Nûke jî hawpeymanî ne bes wextê çine Bexda li wê rê hemî bine êk tîm û hawpeymanî di navbeyna hemî lîsta de bête kirin. Çimkî armanca me xirra ew e ku em parastinê yan berevaniyê ji wan xal û bendê distûrî bikeyin ew ê girêdayî bi Herêma Kurdistanê ve. Ji ber hindê eva me û Biraderê Goran bi rastî wekû destkeft bizanim û dilê xelkê me jî gelek pê xweş e. Hemî heval û biraderêt me bi geşbînî seht kene vê prosê. Hîvîdar im em şên jî bo qwînaxê baştir sod jê bibînîn û bite nimûneyeka ciwan jî bo dahatû ku hemî hizbê Kurdistanî bo bo kar û destkeftê masîrî xwe nêzîkî êk ken û êk peyam hebit bo ku bo bigihine armanca xwe. Belê, bo vê hilbijartinê pêşbînî hewa ji bo devera Behdînan diyar e wekî em hemî zanîn ku du kandîd we hebin li devera Behdînan ji bo civata nûnerên Iraqê. Pêşbînî dikin her du kandîd serkevin û berev civata nûneran birêkevin. Me li sinorê parêzgeha Duhokê li bazinê du û sê kandîd hene, li bazinê êk me kandîd nîne. Me bîr hindê kiriye ve ku me jin danayne çi ku şansê jinê baştir e. Ji ber hindê ew her du jinê di me danan jî her du jinê çalak in û zîrek in û yasanas in û em piştrast in eger der biçin dê şên berevaniyê Herêma Kurdistanê ken. Ji ber hindî jî em geşbîn în ku vê carê me xwe amade kiriye. Em geşbîn în dê dengê di xwe zêde keyn. Em bo kursîkê şerê dikeyn. Hîvîdar im em bişêyn li Duhokê kursîkê bi dest xwe ve bînîn. Çimkî bo hawelatiyê me jî baştir e ku reng û dengî hebit her sînor her parêzgehekê. Çimkî eger minafise hebit û reng û dengî hebit renge bo hawelatî baştir bit. Êk hizb hemî tiştek di destî de bit renge wekî qol dî biryarê dixwe kes nebit rêkê li hindek biryarê tê bigirit. Me pê baş e xelkê Kurdistanê dengê xwe bidene Yeketî Niştîmanî Kurdistan û kandîdê û kandîd hawpeymanî. Bo hindê em pişîn nav Dihokê jî da kursîkê baş bes xwe vebînîn. û da pişên jî peyama Dihokî û Dihokiya bigehînîne Bexda û Encûmenê Nûnerên Iraqê. Belê kak Najî mideheke em hest keyn hindek givaştin li vêrê û li wêrha bi taybetî jî devera Behdînan li ser layenên siyasî û bi taybetî jî Yeketiya Niştimanî heye. Gelo evan givaştin û van fişarên siyasî li ser kadirên Yeketiyê û layenên dijî bi taybetî jî Lîsta Hevpeymaniya Kurdistan dê hebîtin ku Siz bin yan jî nekarin berev sindoqên dengdanê biçin. Weke Kak Qubad jî di bangeşeya hilbijartina Behdînan jî de amaje pêşendê kirî ku bertengiyeke siyasiya mikum li vê deverê heye û gelek cara jî tometê di seyr û semeret êxine pal gelek layenên siyasî li vê deverê. Rast e zext û guşar ya hey ser heval û biraderê me. Bes ev e nabite cihên dê ku rêk li me bête girtin yan jî hevalên me bêne tirsandin. Tabîetê badînan ew e hindî tu bêşî pitir tu bizavê dikey. Hindî te goşar ser te hebe tu hemasa te zêdetir e, peroştirî bo karê xwe. Çimkî em ê hevrikiyeka dijwar de li badîna. Ji ber hindê jî ez geşbîn im çend em bîne êşandin dê dengê me zêdetir lê yên. Çend rêk bêt me bête girtin di me rêkê diyê teyîn em şên kar tê de bikeyn. Û hêvîdar im ev tişta jî nemînit em fêrî hindê bîn ku milmilane û demokrasiyat ev hevrikî ye. Em fêrî vê bibîn her êk ji me wekû reng û dengê wî çi ye bila xelk azadane. peyama xwe bigehîne. Dengder bila sindoqa dengdanê bêyî zext û goşar bila ew bersiva hemî layanekî bidetin. Belê, gelek spas bo kak Nacî Bakozî, cêgirê berpirsê Malbendê Yeketiyê û berpirsê beşê hilbijartin û amarê me tu zehmet dayî bo bersivdana van pisyarên me. Her şad bî. Belê can, em her berdewamî ser vê dîdara hilbijartinê ku diyar e em zanîn bajêrê Duhok bajêrê mêvandostî û berxwedan û her wisa bajêrê pêkhate û ahînên cuda cuda ye. Bi rastî jî piştî 2014 her wisa karesata ku bi serê xişk û birayên me yên Êzdî hatî û her wisa dagîrkirina devera Mosul û derdorên wê, Hejmareke zor a awaran jî qesta devera bajarê Duhok kirin ku heta ne jî bê arîşe ne. Yek ji wan kesatiyên devera Duhok Seyda Qadir Îdo ye wekû cêgirê berpirsê Malbendê Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê û herwisa berpirsê rêxistina rêxistinê û ronakbîriya Duhok e. Di gel me de de em bizanîn bi giştî rewşa xişk û birayên me yên Êzdî jî li vê deverê çawa ye bi taybetî jî bo vê prosa hilbijartinê. Kak Qadir tu gelek bi xêr hatî. Spas berêz, spas bo kanalê Kurdsat News bo vê dîdarê we spas ku berdewam piştî 2014 ev kanala di nav êş û azarê di Êzdiya de jiyaye her wisa bi zav kiriye li dû jî rê û resmêt helkeft û cejn û bonêt ayînî rûmal biket. Belê Kak Qadir wekî em zanîn mixabinî ve diyar e xwişk û birayên me yên Êzdî Tûşî çendîn karesata û cînûsata bûyne li salên borî. Lê mixabin dawî karesat û dawî cînûsa jî eva sala 2014 bû di rewşeka geleka dijwar û sext de derbas bûn. Niha em dikarîn bêjîn rewşa we berev baştir çûye yan gelo wekî xwe ne û bi taybetî jî eger em behsa vê prosa hilbijardinê bikeyn gelo xwişk û birayên me yên êzdî helwesta wan li gel vê hilbijardinê yê çawa ye? Eger em bên berê xwe bideyne rewşa êzdiya piştî 2003 bi şêweyekî giştî bi rastî jî ne ew rewşe ye ya ku me xewn pê ve dîtin, ya ku me umêd bû ku Iraq piştî 2003 nemaze ku çend salê diktatoriyetê û şer û şor û kuştin û nexweşiyê û yanî me umêd bû Iraq berib aramiyê vebiçitin, berib hindê vebiçitin xelkê Iraqê pendekê ji wan rojê reş bi xwe werbigirin, êdî Iraq berib aramiyê û tenahiyê biçitin, bite dewleta pêkvejiyanê, dewleta bîr û bawerê ayînî yê siyasî yê cora û cor lê bi mixabinî ve wisa derneço. Ez çiyên bêjime te serhildan û geşebûna bîrokê tundrewê ayînî û serhildana grûpê tîroristê ayînî zêdebarî hindek layenê siyasiyê hukimran ji li Iraqê wisa lê kir rûyê rejêma ji nav çûyî spî biketin we nekir yanî xelk hest bi aramiyê bikin û xelk êdî berê bi jiyaneke xweştir ve biçin. Êzidî ku di nav miletê Iraqê û di nav xelkê Kurdistanê de wekû beşekî resen ji xelkê Kurdistanê di wê umêdê de bûn ku ew jî digel xelkê Iraqê êdî berê bi rewşeke baştir ve biçin lê mixabinî ve çend careke hewêt hereşêt hewêt qirkirinê û yêt nemanê hatine ser و dimayîk hewa qirkirinê jî ew bû li sê heşt 2014 demê hêrişa tîroristên DAIŞ hatiye ser Kurdistanê û ser Şingalê. Rast e DAIŞ hereşe bû bo ser qewareyê siyasî Herêma Kurdistanê, bo ser hemû miletê Kurd lê ew karesata hat înaya serê Êzdiya bi rastî jî cuda bû ji hemû pêkhatên dî. Diyar e diyar e ev çende ji ber wê hindê bû ku Êzidî hem wekû ayîn, Wekû bîr û bawerêt eyînî yê kevnêt Kurdan e و dîtina me Êzidî zû bi zû di boteya netewa Erebî de ne ne heliyên ji ber hindê demê her gropeke tîrorist serdana Kurdistanê biket yanî hêrişê bînte ser Kurdistanê destpêkê amanca wan dê bite ayînêt wekû Êzidî ye. Mixabinî ve piştî borîna nêzîkî heft sal e. Ev heft sal e borîn kevte sala heştê ta ku wekû pêwîst birînêt wê Karesatê nehatîne sarêjkirine ta ku noke ew dilniyayî nede Êzidiya êdî hest bi aramî û tenayê bikin. Ta noke jî nêzîkî bi sedan keç û xort û êd Êzidiya destê tîroristê DAIŞ de ne. Ta noke jî renge sî sedê xelk nezevir bide ser mal û milkê xwe, ser axa bab û bapîre. Nêzîkî heftî sedê di xêma de dijîn, di kempa de dijîn bi rastî jiyaneke pir derdeserî, jiyaneke nexweş diyar e. Jiyana kempa jî bo çend rojeke ye yan bo çend hefteyeke ne bo sal û mehe ye. Bi dîtina me wekû Êzidiyek we wekû ez çêm bêjime te piraniya Êzidiya û hemû xelkê Iraqê jî umêdeke heyî bi van hilbijartine ku êdî ew salanê di boriyê di hukimraniya şaş, hukimraniyeke ne cihê xwe de bihte gorîn, bite wer çerxanek bo hukimraniya Iraqê. Bi rastî jî piştî 2003 ev layenê siyasî di Iraqê de hatine ser hukimraniyê, desthilat girtiye dest, wekû pêwîst neşiyaye Iraqê biparêzin wekû dewlet. Binemayê dewletbûnê çên bêj metel Iraqê nehêlayne, serweriya Iraqê nemaye, xelkê Iraqê hest bi aramiyê naket, ser û mal û milkê wan neparastiye. Hem xelkê Iraqê û hem û keme ayîn û keme netew hem netewê êgirtî û zilhêzê dinya jî çavê li van hilbijartina êdî bi te xaleke werçerxanê Iraq berib seqamgîriyê ve biçitin, berib hindê ve biçin êdî xelkê Iraqê xewna bi dewletê derve nebînin û qesta derveyê welatî nekin û em êzdî jî di nav wan de hest bi wê çendê dikin ku belkî ev hilbijartine bine xaleke werçerxanê bo rewşa me êzdî ye. Çimku êzdî heta noke jî gelek nîgeranî berê xwe dene çarenûsa xwe. Bi rastî jî eger Iraq ev Iraqe bitiye em dibînîn bite landika tîrorist e, bite landika geşebûna bîr û bawerê di ayînê tundrew bi rastî jî neke ya êzdî ye belkî çarenûsa hemû keme ayîn û keme netewe çarenûsûke nediyar û ya reş e jî. Sebaret wan lîstêd Kurdistanî yan wan berbijêrêd Kurdistanî ku xwe kandîd kirîn bo van hilbijartina bi dîtina min wekû êzidiyek me mitmane me bawerî we heyî bi lîsta hawpeymanî Kurdistanî ke lîsteke ya du hizbêd Kurdistanî ye Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan û Bizava Goran. Diyar e her du bizava jî her du hêzên siyasî mêjûyeke geleke ciwan û pirserweriya heyî و mêjûya Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan و helwêstê Rewanşad Mam Celal dîdevan li ser vê axiftinê di min ku her ji destpêka damezrana xwe wekî hilgira bîroka Sosyal Demokrat و di nav vê bîrokê de jî wekû Mam Celal kesê êket di nav Êketî Nîştimanî Kurdistan de helwêstê gelek ciwamêrane heyne beramber keme ayîn û keme netewe û ez bi dilniyayî ve dibêjim û bi piştrastî ve dibêjim her tiştek habite kirin bo keme ayîn û keme netewe û ji wan e Êzidî yekem hizba siyasî Êketî Nîştimanî Kurdistan bû bi destpêşxeriya Serok Mam Celal bûye û layenê diyê siyasî jî bûyne çavlêkerê Piştevanî bo Êzdiye. Her çawa bitin eger destpêşxer bin yan çavlêker bin layenê dî jî siyasî wextê tiştekî bo Êzdiya bikin her dîşe cihê dilxweşiya me ye. Ez wekû Êzidiyek bo van hilbijartina daxwazê ji hemû xelkê xwe yê Êzdî, xwişk û birayê Êzdî dikim. Demê çine ser sindoqê dengdanê Kesek ji me berjewendiyê di ber teskê di hizbî, berjewendiyê di ber teskê di kesokî li ber çav wernegirtin. Belku wijdana destê xwe danite ser wijdana xwe û hizrê di xwe baş biketin û berjewendiya êzidiyan û keme ayîne hemû danite ber çavê xwe. Aya kîş lîst, kîş hizb dêşêt ayîndê evan keme ayîn û keme netewe li Iraqê û Kurdistanê. We biketin ayîndekê gelekê baş û pirçingdar û pir azadî bitin. Dîtina me hêza ew yani Hewpeymanî Kurdistan ê keşwan hêza dê ku şêtin bite parêzera van kemeayîn û kemeneta û êzdî jî. Nek wekû kadirekî Êketî Nîştimanî Kurdistan belkû mêjûa Êketiyê û helwêstê Êketiyê şahidin ser vê çendê. Dûbare dibêjim demê em çîne ser sindoqê dengdanê destê xwe daynayne ser wijdana xwe. Dûş hemû berjewendiya tenê berjewendiya miletê xwe wekû êzdî dayne pê çavê xwe û dengê xwe bideyne ewê wan wan kandîda yê ku em zanîn dê bikêr xelkê Iraqê û bikêr me ên wekû êzidî. Belê Seyda Qadir wekî em zanîn diyar e yek ji wan xwestin Herêma Kurdistanê bi giştî û devera Behdînan diyar e yek rêziya nav layenên siyasî yên Kurdistanê wave piştî hilbijardinên borî û herwisa Piştî cudabîna Goran jê, bizava Goran ji Êketiya Niştîmaniya Kurdistan bo yekem care hevpeymaniyek di navber her du aliyên serekî yên Herêma Kurdistanê de bête girin. Ev ê heta çend karîgerî dê hebît li ser xişk û birayên me yên Êzdî ku wekû xwasteka hemû gelê takekê gelê Kurd dest ve hatibî ji bo hevpeymaniyekî berev berev hilbijardina biçin. Dê çend tesîr û karîgerî xwe bite ser wan ku bikaribin dengê xwe bidene lîsta Hevpeymaniya Kurdistan. Bi rastî Em êzidî gelek gelek piştevanê di wê çendên Kurd hemû bi êk deng û êk reng serdana Bexda bikin. Ê girtina Yeketî Nîştimanî Kurdistan û Bizava Goran bi navê Hawpeymanî Kurdistan bi van hilbijartina cihê dilxweşiya her êzidiyeke bi rastî jî we hîviya me ew e ev e berî hilbijartina ev hawpeymanî hate kirin hîviya me ew e piştî hilbijartina ev hawpeymaniyek bite hêvênek bite binemayek. Bo hemû hêzên û layenên siyasî li bin vî navî serdana Bexda bikin, bibine êk deng û êk reng hem bo parastina ma û çespandina mafên netewayetiyêt miletê Kurd û hem bo çespandina mafêt kema ayîn û kema netewa de dîtina me çunku geşebûna layenê siyasî و xweşbûna rewşa Kurdistanê و geşebûna rewşa Kurdistanê bi dîtina me geşebûna rewşa Êzidiya ye. Diyar e lêktirazan û jikcudabûn û û netifaqî di berjewendiya kesî de nîne pitirya wê Ne di berjewendiya kema ayîn û kema netewe de, ya di berjewendiya me de êk rêzî bihête parastin. Gelek gelek spas ji bo kak Qadir Eydo, bo kesayetiyekî êzî her wisa cêgirê berpirsê Malbendê Behdînanê Ketiya Nîştimanê Kurdistan bo vê dîdarê her şad bî. Spas gelek xêr bên ser selam û ser çavan. Memnûnîm gelek spas. Bînerên hêja xweştivî em niha li bajarê Dihokê ne, Dihoka rengîn, Dihoka berxwedanê, paytexta geştyarî. Me li wêrê jî mêvandariya Xatîn Sena Hisên Ehmed kiriye, endama mektebê li navenda beşê yasayî ku li gel me de bîtin, da hindek babetan li gel şirove bikeyn. Eger em behsê devera Behdînan û bi taybetî jî devera Dihok keyn, bajarê Dihok dibînîn, bajarê Dihok weke bajarê pêkvejiyanê tête niyasîn. Bo ji bo keme netewatî û ji bo pêkhatin din û olî û ahînên din ku li bajarê Dihok xirvebîneka baş di navbera layenên dî yan jî ahîn û pêkhatên dî jî de heye û heta niha jî wekî em temaşa dikeyn meselen çi arîşek yan îşkaleka Komelatî yan xwedeneket her çi îşkaleka dî di navbera van pêkhatan de dirust nebûye. Eger me vêt em bi taybetî ji behsî xwişk û xwişkên êzdî yan yê mesîhî û layenên dî pêkhatê layenê dî jî bikeyn li vê deverê rewşa wan e çawa ye? Girîngdana êketê nîştimanî bo bo li van olên dî pêkhatên dî jî çawa ye? Wek ku dizanîn komelgeha me li bajarê Dihokê bi taybet ji pêkhatan pêk hatîne ke hevalên me yê biraderên me yê mesîhî ne, biraderên me yê êzidî ne. Eva hemî berdewam me pêkvejiyana li gel kirî. Rolê Yeketî Niştîmanî Kurdistan de di vê çendê de berdewam giringî bi van pêkhatan kiriye. Bi taybet ew karesata serê Şingalê hatî û hevalên me yê êzidî, jinên êzidî û kiçên êzidî ketîne di wê karesatê de. Yeketî Niştîmanî Kurdistan rolekê mezin hebûye di vê rê de ke wek em hemî zanîn Doktor Berhem Salih proje yasayek pêşkêşî Perlemanê Iraqê kiribû. Li wê rê hatibû pesendkirin, zivriye ve careke dî bû layê doktorî. Li vê rê hêvî û daxwazên me ew in ku Yeketî Niştîmanî Kurdistan bi vî tîmê vê carê ku bi hêztir bigehîte Bexda înşallah dakokiyê li ser bikin û bişên wê Wî projeya yasayî tefîl bikin û kar pê bikin, bişên hemî pêk ve li gel hikûmeta Iraqê û li hikûmeta Herêma Kurdistanê û li gel munezematên mujtema medenî û li gel civaka dewlet dewletê Ewropî û yê Emrîkî ji derve em muhawlê bikin harîkar bîn li gel ku bişên mafê van hevala bi dest xwe ve bînîn neve careka dî û bo qerebûkirina wan kar bikin bihêne qerebûkirin û Her wisa bihêne mûçekirin, mûçek bo bihête dabînkirin, cihê wan bihêne avedankirin. Ev hemî karê giring in ku em kar li ser bikeyn di parlemanî de û înşallah em di kandîdê xwe re dibînîn şiyan hene ku vê çendê bikin û dê pê re bin jî înşallah. Eger em behsa rolê Tîma Yeketî Nîştîmanî Kurdistan bi serokatiya Heval Quba Talebanî di nava hikûmetê bikeyn, bi taybetî jî ji bo rizgarkirina wan xwişk û birayên me yên êzî di nava destên DAIŞ de, tu çawa wê rolê dibînî? Gelo rolê Tîma Yeketî bi taybetî jî Heval Qubatî çawa bû bo rizgarkirina wan xwişk û birayên me di destê DAIŞ de? Bi rastî rolê kak Qubat Talebanî berçav e, di hemî mehfelan de behs jê diketin û hewl û zav dayne ku bişêtin xizmet pitir bû gelê Êzidî biketin bo van xêşk û jinan ev ê diketîne destê DAIŞ ku heta nûke teqrîben 3000 jin hatîne rizgarkirin ji destê DAIŞ de belam bi daxewe 2000 jin û zêdetir jî hişta mayîne jêr desthelata wan de û belavene li dinyayê û muhawilê dikin û hemî hewla dideyn ku bişên bizanin cihê tol kî vene em bişên rizgar keyn. Bi rastî ev ê hatîne rizgarkirin jî pitir ya wan a bi hewl û bizavê di kes û karê wan bûye, bi harîkariya rêkxirawên sivêl bûyne. Şiyayne hindek van jin û kiça careka dî vegerênîne ve bo cihêt wan e. Belê, eger em li ser rolê Hevpeymaniya Kurdistan, bi taybetî jî êgirtina Yeketî Nîştîmanî bi Zava Goran û li devera Behdînan, germ û gurî û wekî dibêjin coş û xiroşa xelkê deverê bi giştî û bi taybetî jî kadir û layengirên Yeketî bi Zava Goran bo lîsta Hevpeymaniya Kurdistan tu çawa dibînî li deverê? Belê, bi rastî eger berê xwe bideyne ev care lîsteka ciyawaz ke lîsteka dîtina min dê serkeftî bîtin bi dest ve înana dengan û bo serêxistina kandîda ke lîsteka hewpeymaniyet navbera Êketî û Goran de ev rûke ev lîste pêk ve hewpeymanî kiriye bi tekîd em hemî dizanîn her hewpeymaniyekê de û karê li ser bihête kirin di hêzeka berçav hebîtin ku bişên berevaniyê ji miletê Kurd bikin, ji mafê xelkî bikin li jêr bendê destûrê Iraqê de. Te wekû jinek Sena Xan, te çi peyamek dê hebîtin ji bo jinên deverê bi taybetî jî kadir û alîger û herwesa layengirên Yeketî Nîştimanî û Zava Goran ku berev sindoqên dengdanê biçin? Bi rastî em wekî dibînîn diyar e gileyî û gazindeka hevwelatiyane zor heye bi taybetî jî li devera Behdînan. Gelek ca dibînîn sinûrên azadiyê gelek hatine berteng û bertesikkirin. Lê di heman dem jî de tiviya xelkê me pêgîr bît bi hindek biyavan de meselên hilbijardinê meseleka taybet e û çarenivîsê gelekî ye bi taybetî jî ji bo destveînana mafên gelê Kurd li Bexda ku ev e diyar em zanîn civata nûneran di hilbijardin bo hêteke ne ku encûmenê yan parlemanê Kurdistanê bîtin. Tu wekû jinek Te çi heye bo jinên devera Behdînan û rolê jinan çawa bîtin bo dengdanê ku berev sindoqên dengdanê biçin? Rastî peyama min bo her jineka hebîtin li devera Behdînan bi tefîl kirina rolê jinê li dev xwe bibînîtin yekem car ku ew jine xwe bi berpirs bibînîtin ji vê prosa giring ya çarenûsê Miletê Kurd tê de ye, gelê Kurd tê de ye, ya Yeketî Nîştîmanî Kurdistan û Bizava Goran tê de ye. Divêtin em hemî hewla bideyn û hemî jinêt xwe agehdar bikeyn. Kiç û jinêt me li roja dengdanê pitir xelkê xwe, eyalê xwe, kesûkarên xwe, cîranêt xwe hewla gelekêt mezin biden ku berev ser sindoqê dengdanê biçin roja dehî deh. Ku roja dengdanê ye û em bişên zêdetir denga bi dest xwe ve bînîn da ku bişên li Bexda berevaniyê ji mafê gelê Kurd bikeyn û bişên seqamgîriyekê bi taybet ya aborî ku ev e jin zêdetir di vî biwarî de karê xwe dibînîtin ke jina bermal e, jina vê govê gelek mehafilê di şûla de ye bişêtin pitir şûlê xwe erkê xwe encam bidetin. Li vê rê em hewlê bikeyn tîma me wekû serkeftin bîtin sibahî biçîte Bexda li wê dirkê jî ev tîma bi hêz berevaniyê ji mûçe û budcêt xelkî biketin. Ew demê mûçe û budce hatine diristkirin û hatine rewanekirin bo Herêma Kurdistanê li wê gavê bi tekîd her jine dê mufayê jê wergirîtin bo perwerdekirina Zarokên xwe bo rêvebirina kar û yêt rojane yêt jinan û yêt hemî miletê Kurd. Li vê rê daxwaziya min her dubare ew e ku xelkê me û bi taybet jin berev ser sindoqê dengdanê biçin roja dengdanê û înşallah dê serkeftin bihra me be. Belê gelek spas ji bo Sena Hisên Ehmed endama mektebê li navenda beşê yasayî me tu mandî kirî here şad bî. Memnûn zor spas bi te dest xweş bo hewa. Zor spas. Her sax. Spas. Belê hêjan dîdara me ya hilbijartinê li bajarê Duhok bi vî awayî bi dawî hat. Heta dîdareka dî hilbijartinê li bajarekî li Herêma Kurdistanê û devera Behdînan bi taybetî digehîne fêk. Bimînin di xêr û xweşiya de û bi xatira hewa.